President Barzani, welcome to the program. Thank you. Were you surprised when سەرۆک بارزانی دی چارچۆڤەیە هەفدیتنەکە تایبەتە بەرنامەیە ئامپامپۆر کۆ لێ تەلڤیزیۆنا CNN یا ئەمریکی تێپەخشکردن ڕۆناهی خستە سەر ڕەوشا کوردستانê û بۆ یارên پشتی ریفراندۆما سەرخەبوونا کوردستانê û ڕاگەهاند کۆ ئەگەر ریفراندۆما سەرخەبوونا کوردستانê نەهاتباکردن زیانەکە مەزنتر وێگەهشتبا کوردستانê. سەرۆک بارزانی لەسەر ێریشên هەشتا شعبی و هێزên عێراقی لە دژی کوردستانê گوت ئەو ێریش بەریە ریفراندۆمê hatibûn plankirin û ریفراندۆم بەها نەبوو. هەروەها سەرۆک بارزانی گوت ریفراندۆم مافێکی دیموکراتیە gelê Kurdistanê bû û gelê Kurdistanê ew maf bi cih anî û referandûmê paşeroja gelê Kurdistanê parast ji ber eger referandûma serxebûna Kurdistanê nehatibakirin ziyaneke mezintir wêgihiştiba Kurdistanê. Li ser helwesta Amerîka li hember êrişên heşda şabî û hêzên Iraqê lê dijî Kurdistanê Serok Barzanî got cihê matmayê ye ku ew kesên lê be Amerîka bê terorîstê naskirin lê pêşiya çavê Amerîka û rayedarên wê bê tank û cekên Amerîkî êrişî gelê Kurdistanê dikin. Serok Barzanî li ser deverên Kurdistanê yên ku ji aliyê heşda şabî ve hatine dagirkirin got ew deverên ku ji dest derketin bi şer ji dest derneketin û ji ber wê jî normal e em hinek tiştan bi awayekî demekî ji dest bidin. Herwiha Serok Barzanî serbarkir û got me îradeya gelê xwe hilbijart ji ber ku eger me îradeya xwe ji dest da ba wê çaxê berevanî wê gelekî bi zehmet ba. Serok Barzanî rexne li bêdengiya civaka navdewletî tê li hember êrişên heşda şabî û hêzên Iraqê lê dijî Kurdistanê girt û got piştî encamdana serxebûna Kurdistanê me dît ku Kurdistan bi tenê ye lewma divê gelên sitem lêkirî tenê pişta xwe bi xwegirê bidin û tê bigihên ku mafê mirovan û mafê gelan û azadî û demokrasî hemû pûç û valan e. Serok Barzanî di dûmahîkê de daxwaz ji Bexdayê kir bi hikûmeta Kurdistanê re dest bi diyalogê bike ji ber ku şer malwêranî ye ji bo hemû aliyekî. very strongly and very publicly